iki sarılıyoruz. Fotoğraf çekiyoruz. Rojnamevena Kurd Dicle Miptoğlu. Piştî girtîmayîna 11 mehan, 29 Sebatê de ji girtîgeha Sincanê bi Enqerê hat azadkirin. Lêvegera Diclê ya Amedê hinekî bi derengê ket. Hevalûhogirên Diclê li komela rojnamegerên Dicle û Feratê pêşwaziya û xêrhatna wê kirin. Arkadaşlarınızdan uzaktasınız. Ji malbata xwe, ji hevalûhogirên xwe, ji parêzerê xwe dûr dikevin. Dema ku bixwazî, hûn nikarin xwe bigînin wan. Di zindanê de her gav û rewş dibe îşkence. Dema nesax dibî, tu nikarî doza mafê saxlamiya xwe bikî. Nikarî herî doktor. Li girtîgeha Sincanê, 3 mehan zêdetir e ku li revîrê doktor nîne. Revirde doktor yok. Rojnamegera Kurd hem edîtora Ajansa Mezopotamyayê hem jî hevseroka komeleya rojnamegerên Dicle û Feratê ye. Dicle dema girtîbû, ji aliyê Free Pressê weka rojnamegera herî wêreka salê hate xelatkirin. Free Press, ku navenda wê li Amsterdamê ye, piştevaniya 300 dezgehên çapemenî ku li 5 welatan e ji bo azadiya rojnamegeriyê kar û xebatan dike. Rojnamegera Kurd barê da ser piştgiriya nav rojnamegeriyê de û destnîşan kir piştgirtina rojnamegeran tekoşina azadî û serxwebûnê a rojnamegeriyê jî bi pêş dibe. Da büyütmeye ihtiyacımız var. Dema rojnamegerek rastê zextek were an jî bêgirtin, bêyî ku pirsa ka ew kî bikin ji bo wî an wê ji wê rewşê rizgar bikin, azad bibe, bikevin nav hewildanê û ji bo wan tekoşînek bidin destpêkirin. Tekaneya rêya parastina rojnamegeriyê jî wiha dibe. Gazeteciliği savunabiliriz. Dicle îfade kir ku zextên ser rojnamegeriyê Tirkiyeyê pir zêde ne. Bu iktidarın Dema gotinek te li dijî polîtîkayên desthilatiyê hebe an li ser wê weşangerî rojnamegerî bikî tu sujdar tê dîtin. Lê em dizanin rojnamegerî di rewşa demokratîk û wekhev de dikare azad bibe. Lê li Tirkiyeyê ev tucar pêk nehate. Ji ber wê rojnamegerî dibin zextek mezin de ye. Bifikirin ku li vî welatê roja rojnamegerên ku hatine kuştin heye. Rewş ev e. gazeteci katledildi. Wekî gelek Kurdan, ew jî ji bo balê bide ser rewşa binpêkirina mafê Kurdan bûye rojnameger. Pat sê gulanê da, di roja azadiya rojnamegeriya cîhanê de bi hiceta ku endama rêxistina terorê hatibû girtin. Li gorî daneyên dawiya sala 2023 ya rêxistina rojnamegerên bêsînor li Tirkiyeyê 43 rojnameger girtîne. Hacî Can Parxîn, Dengê Amerîka, Amed.